Ji topbarana li ser gundewarê Eyn Îsa û bendava Tişrînê ez dest bi bultenê dikim. Çekdarên ser bi Tirkiyê ve gundê Cemmas yê ser bi rojhilatê bajarê Eyn Îsa topbaran kir. Di encama wê topbarankirinê de du zarok şehîd bûne, sê kes jî birîndar bûne. Li aliyekî din careke din çekdarên ser bi Tirkiyê ve Koma welatiyên sivîl yê li bendava Tişrînê armanc kiriye, bombebaran kiriye. Li gorî zanyariyên destpêkê hejmareke welatî birîndar bûne. Derbarê amaran de ka çend birîndar di encama vê êrîşê de hene, heta niha ti zanyariyeke piştrastkirî nehatiye bidestxistin. Tenê ev dîmenê ku li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin ku hejmarek ji xelkê baz didin û çend kes li ser destê xwe helgirtine ku birîndarê êrîşa dronan in ku ev çend roj in karwanê xelkê sivîl li bendava Tişrînê ne ji bo şermezarkirina êrîşên li ser bendavê û çend caran jî ew xelk hatine armanckirin.